Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala imamil muttaqin ve qudvetin nasi ecma'in. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi el-gurril meyamin الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار سڵاوت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن ئەف دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. هاڤە جارەکاری تر خودێ تەعالا ژیەمەدا کو ئەم خزمەتە هەوەدا بین البەرنامێ هەڤاڵن پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام. بینەرێت ڕێزدار ئەف خەلەکا بوریدا مەهینێت ڕێزدار الوێرێ هێلا بوین ئەم دگەل هەوە بوین و دگەل عومەری ڕازی بینێت خودێ سەر عومەری بن ئەف هەڤاڵێ خوشتڤیە پێغەمبەری ما بەحسێ مەواقفێت ویت کرد ئەم گەشت بووینە وی مەوقفی کومە گۆتی حتی شیاطین الانس والجن بەلێ شەیتانێت ئینسان و ئەجنە ئش عومەری ترسیان و هەیبەتا وی ادگەلە یعنی هەیبەتا عومەری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن یعنی خودێ تەعالا کرد بۆ دلێ شەیاتینێت ئینس و جندا ادوێ خەلەکێ دا وی مەوقفێت وی مەوقفێ عومەری دێ بۆ هەوە بەحس کەین و پاشی دەچینە هەندێک مەواقفێ دیتر یە عومەری بۆ هەوێن ڕێزدار دێ بەحس کەین. بینەرێت ڕێزدار. بەلێ جارێک دا دگەل مەوقفێ عومەری مەگۆتی شەیاتین یعنی لوی ترسیان. بۆچ لێ ترسیان؟ طبعا چەند خەوفا مرۆڤی و ترسا مرۆڤیش خودێ تەعالا زێدەتر بیتن، چەند مرۆڤ خودێ تەعالا زێدەتر بترسیەتن، خودێ تەعالا هەیبەتاوی و یعنی ترسیاناوی دێکەتە دلت یەت بەرامبەر دەم. فاروق الأمة و عمر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن، خودێ تەعالا ترساوی کرد بۆ دلت شەیاتینادا. یعنی هەر گاڤەکا وانە عمر دیت بایە دا ژێ ڕەڤن. سعد بن الوقاص خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن دبێژیتن ڕۆژەکێش ڕۆژان هەندێک ژنێک الدەف پێغەمبەری بوون عەلەیهی سەڵات وەسەلام عومەری دەرگا قوتا دایەتە ژۆر ئەو ژنێک الدەف پێغەمبەری ئینا گوتی هەمیە حیجاب سەرخۆ دادا و خۆ یعنی ڤەشارد و طبعا بێشتن بەری عومەر دەرگەهی بدە دەنگێ وە گەلەک یە بلند بوو دەنگێ وە سەر دەنگێ پێغەمبەری کەفت عەلەیهی سەڵات وەسەلام بێژی وەختێ هاتیە ژۆر وانە خۆ ڤەشارد و پشتی هەنگێ بێشتن دەنگێ خۆ نزم کرد و چ دەنگ دەفوانە نەما. ئینا بێشتن پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام گەلەک کرێکەنی. ئینا عومەری گۆتێ ئەڤاخفتنە گۆت گۆتی ئەضحەک الله سنك بأبي أنت بأبي وأمي ما أضحكك. گۆتی ئەی پێغەمبەرێ خودێ یا ربی خودێ تەعالا یعنی ددانێت هەرگاف بگڕنژین بن و تو هەردەم یە بگڕنژین بی و چ خەم و کۆڤان تە نەبن یعنی تو بەردەوام یە کەیف خۆش بی. باشە گۆتی یعنی ئەو چ مەسەلەیە ئەی پێغەمبەرێ خودێ کو تو نهات کە یەکەنی؟ ئینا پێغەمبەری گۆت عەلەیهی سەڵات وسەلام گۆتی بەری تو بێ ژۆر گۆتی ڤاژ نکا دەنگێ خو بلند کرد بوو وەختێ تو هاتیە ژۆر وانە هەمیە ئینا یعنی وانە خۆ ڤەشارت و خۆ حیجاب کرد و حیجاب سەر خۆ دادا. ئینا پێغەمبەری عومەری ڕازی بنێت خودێ سەر بن گۆتی ئەی پێغەمبەرێ خودێ بڕاستی تو حەقتری کوشتە بترسن. ئەڤە ئەڤە چ دژمنێت نەفسا خۆنا ژنکە گۆتی یعنی شمت ترسن و شتە ناترسن. ئینا پێغەمبەر ئینا وانا گۆت ژنکا گۆت گۆتی وەڵی ئەخری تو گەلەک یعنی یە بشدەتی و گەلەک یە توندی و یە ڕەقی تو تو ڕاقتری و تو توندتری ئش پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وسەلام. ئینا پێغەمبەری گۆتێ عەلەیهی سەڵات وسەلام گۆتی ئێ یا ابن الخطاب گۆتی یا عومەر گۆتی والذی نفسی بیەده ئەس پیکەمە ئەوێ کو ڕحامت دەستەویدا ما لقيك شيطان ما لقيك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك متفق عليه. گوتی یا عمر والله تو هەر ڕێکێکێ بگریم تو ڕێکێکێ دا بچی گوتی والله إلا شيطان ئەتوێ ڕێکێ دانایەتن تو وەختێت ڕێکێکێ دا چی إلا شيطان دێوی ڕێکە خۆ گۆڕیتن دەیشتە ڕێکە کادی تردا. بینەرێت ڕێزدار ئەڤە عومەرە عومەر بچ گەشتە وێ چەندێ ئەب تەقوایە ئەب زهدێ ترسیاناوی ئش خودێ تەعالا. احتمال هەیە گەلەک کەس یعنی بێژن وەختی ئەم بەحسێ عەدالەتە عومەری دکەین وەختی ئەم بەحسێ تەواضوعە عومەری دکەین وەختی ئەم بەحسێ تەقوا عومەری دکەین یعنی احتمالە گەلەک کەس بێژن ئا وەڵا یەڤە بەحسێ هەندێک تشتێت میثالی دکەن کو چێ ناویتەوە. نا برات ڕێزدار خوشکت ڕێزدار عومەر ژی وەکی مە مرۆڤ بوو عومەر ژی وەکی مە نەفس هەبوو. Umer berî bîte bisurman çi Umer bû? Belê pa wextê bîte bisurman û wextê ilmî dizanît û wextê îslamê tê digeyîtin, vê îslamê û vê zanînê rad bîtin çi diketin? Dikete kiryar, dikete emel. Eve ya muhîm e. Yanî mişkîla me eve ye wextê em tiştekî dizanîn nakeyne emel, nakeyne kiryar. A li vêrê em derseka mezin li vêrê werdigirîn, em heke berê xwe bideyne Umerî û berê xwe bideyne genc û cihêl û şebabê di vî serdemê me. Umer taban cihêl bû. Sehkeyne Umerî û berê xwe bideyne Umerî û berê xwe bideyne cihêlê me yê evrim. Umer şeytan jê tirsiya. Şeytan, wextê dibêjin şeytan êdî temam. Yanî şeytan bi şeytaniya xwe û û van mekr û keyd û hîlêt xwe yanî ku şeytan çend dujminê mirov ye ku Quran behsê wî diketin innehu aduwwun lekum fettexidûhu aduwwa dujminê dujminê yanî mirovatiyê ye dujminê mirova ye dujminê îmandara ye bisurmana ye yanî Umer şeytan jê tirsiya li ber tirevî netwêriya di rêkekê da çû da şeytan li wê rêkê neçû yanî ez dizanî Umer çi Umer e Umer e wextê mirov diristahî bo Xwedê Teala yanî xwe diristahî xwe êkla ketin bi rastî şeytan jî newêrî tê. Şeytan jî newêrîtin beramberî wî dê zeîf bîtin. Çi pê nakirêtin. Çunkî Xwedê Teala gotê wextê wî daxwaz ji Xwedê kir gotî yanî ez dê mirova ser da bim. Xwedê Teala gotî here bes ew mirovê salih bin ji Xwedê tirs bin tu neşêyê wan e. Belê li vêrê yanî eve Umer şeytan jê tirsiya. Belê ci hêlêt me yêt evro heker em sehkeynê. Bilê yanî pêşendê ve ku şeytan ji wana bitirsîtin na walla. Yanî ew ew yê bi dîf şeytanî keftîn. Şeytan çî tekî ve çi daxwazê ji wana biketin. Yanî bêjî tê xwe çi lê bikin çi serûber çi cilûberek çi yanî maşallah yanî modelat gelek in. Yanî çi bêjî te wana ew dê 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 wekî wana kin. An jî heger sehkeyne Umerî yanî sehke Umer wextê dibîte bisurman û wextê hîcretê diket me di xeleka borî de behs kir. Hîcre yanî Umerî çi kir? Umer wextê mişex dibîtin an wext wextê bisurman dibîtin îslama xwe ekser elenî diketin. Bê tirs ez bisurman im xilas. Wextê mirov mirov bîte bisurman lazim e şanaziyê û fexrê bi îslama xwe betin. Yanî li defî eyb nebîtin ku ku bisurman e yanî wextê li defî eyb nebîtin ku ser û sîmayê yê yê mezherê îslamê li defî bîtin. Na lazim e fexrê pê betin. Umerî fexr pê bir û rabû gotê gotê ez bisurman im û û yanî çiya ji destê te hewe jî têtin dêkin bikin beramberî min. Wextê hicretê diketin, wextê mişex dibîtin. Veca eve Umer yanî wekî ez dibêjim Umer eve mewqifê wî ye. Belê cihêlê serdemê me. Wellahî yanî ez nabêjim hemî elhamdulillah cihêlê bisurman, şebabê bisurman gelek in. Bes yanî gelek kes yanî şerma bi hendek hendek mezahirêt îslamî hey. Ji bilî hendê heker sehkeyne Umerê Umer wextê hicretê diketin. Mişex dibîtin bo Medînê. El Umer radibîtin bi aşkirayê çîte defken kenet Qureyşe dibêjtin her kesekê divêtin yanî dayka wî bo bikete girî biçîket wî êtîm bibin jinka wî bimînîtin yanî wisa bimînîtin bila bête piştvî girî ez ê li wêrê. Eve eve mewqifê Umer ye. Umer bê tirs yanî şola wî bê tirs e û kes newêriya beramber wî. Ema yanî heker em sehkêne cihêlêt xwe gelek cara batilî dibînin, gelek cara xirabiye dibînin, gelek cara yanî hendek tişta dibînin û deng nakin. Çi yanî herekek wela ebeden. Yanî ew xwe lazim e hek mirov ez nabêjim tu rabî yanî ew ê yekê yanî wextê batilekî dibînî, wextê xirabiyekî dibînî ekser rabî şer çêkey. Ne, bes mihale bike nasihetê. Nasiheta xelkî bike, mihale bike, dawê bike bo bo dînê Xwedê Teala. Heker çi nebîtin tu bila ji dil ve te te pê nexweş bîtin. Eve mewqifê Umerî bûn Xwedê Teala ji Umerî razî bîtin û hêvîdar in ku genc û cihêlêt me sehabêt Pêxemberî aleyhî selatû weselam bi xwe bikene qudwe, bi xwe bikene çavlêker, bila qudwêt me, bila yanî çavlêkeriya me bo sehabiya bîtin, bo hevalet Pêxemberî bîtin çunkî wana yanî dîn ji Pêxemberî wergirt aleyhî selatû weselam û wana ev dîne yê gehandiye me. Eva derbarê Umerê û derbarê zuhda wî û tirsiyana wî û ku şeytan lê tirsiyan. Belê bînerêt rêzdar. Niha dê ên mewqifê Umerî beramber re'yeta wî, beramber ew xelkê ku li bin destê Umerî bû. Taban Umer wekî me gotî şeytan lê tirsiya hende yê yê tund bû wek me gotî jinik yanî lê tirsiyan me gotî Umer beramberî kafirayê bi şiddet bû. Ema beramberî re'yeta xwe wextê dibîte Emîrulmumînîn û digel xelkî de dabzanîn mewqifê wî yê çawa ye. Niha dê hindek wênêt yê yê ciwan, wênêt ruhin ji heyata Umerî dê behs kein ku Umerî bi rastî çend rehm bi re'yeta xwe bir û xelk bi rastî murtah bû li bin xîlafeta Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin. Îbn Umer Xwedê Teala jê razî bîtin bêjtin rojekê ji rojan mecmuek tacir bazirgan bêjtin hatine Medînê mizgefta Pêxemberî aleyhîsselatu weselam. Îna Umerî gote Ebdurrahman bin Ewf gotê gotê tu dê şey ev şeve em pêk ve bîn bên heresiyê li van tacira bigirin li van bazirgana bigirin taban wan kelûpel gelek digel xwe îna bûn. Îna gote Umerî gote wî taban Umer wî wextî Emîrulmumînîn bû. Gote were da em heresiyê li wana bigirîn ne ku ev şeve hendek diz an xelkekê xirab bêtin diziyê li wana biketin kelûpelet wana bidizîtin. Îna dibêjîtin rabûn herdûk Umer bi xwe xelîfe ye, emîr e, serkirde ye, qaîd e, qaîdê êkê yanî tu welatî û memleketî de bi xwe û digel Ebdurehman bin Ewf heresiyê li kê digirîtin li hendek tacira digirîtin. Da yanî bêxem û da bê mişkîle bo xwe binvin li mizgeftê. Dibêjtin Umer wê şevê heta spêdê nenivist û heresî li wana girt digel Ebdurehmanî û dibêjî bo xwe li mizgeftê jî nivêşt kirin. Çendî Xwedê Teala hez kirî wana nivêş kir. Bêjtin aha li wî demî de li wê şevê wextê Umerî heresî li wana digirt, bêjî guh li dengê biçîkekî bû dikire girî. Got îna çû Umerî gazî kire dayika biçîkî gotê ji Xwedê Teala bitirse. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Tirsa û tehayê ji biçîkê xwe hebîtin bila nekete girî. Îna dibêjtin û zivriye cihê xwe Umer hate cihê xwe. Bêjî piştî hengê careka dîtir dengê biçîkî hate. Careka dîtir zivrî gotê tu çi dayikekî yanî tu tehayê ji biçîkê xwe hebî ji Xwedê Teala bitirse bila nekete girî. Îna dibêjtin careka dîtir hate zivrî cihê xwe. Paşî carê sêyê yanî ev biçîkî her kiregirî yanî vê şevê her nenivist û her kiregirî îna Umer êciz bû çû gotê gotê bi rastî tu daykeka gelek xirab î yanî ev li pişt dîwarî dibêjtin dengê biçîkî yê li mal têtin ew jî pişt dîwarî dibêjtin gotê tu daykeka gelek xirab î bi rastî yanî tu çend daykeka xirab î boç ev biçîkê dikete girî ev şeve nanivîtin îna jinkê gotê gotê ya Ebdellah nezanî kê nezanî ev e Umer e xelîfe ye yanî şevê nenivistî heresiyê li bisurmana digirîtin gotê Ya Ebdellah ez nizam tu kî bes ev biçîke yê ji ber hindê dikete girî ev şeve min ê li şîr vekirî min ê li şîrî vekirî ez ê xarinê demê taban hişta gotî umrê wî du sê heyveke gotî ez şîrî nademê min divêtin xarinê bixotin ew jî xarinê naxotin taban biçîk hişta welê nehatiye wextê xarinê gotî xarinê naxotin û şîrî jî min ê ez min divêtin şîr vekem îca li bir sadaya kete girî. Ew jî gotê bo bo tu şîrî nadeyê. Gotê welayî vêca ez ji ber hindê nademe çunkî Umer Umerî erzaq anku wekî dibêjin wekî bîtaqa temînî ya serdemê me ya evro ku baya dene xelkî wî wextî jî Umerî erzaq da xelkî. Gotî çunkî Umer erzaqî nade te wan biçîka ew ê ku hêşta şîrî dixwin. Heker şîr vekem xarinê bixotin dê Umer hendek yanî Erzaqê wî jî bayê wî jî dê de te me ji ber hendê ez dê şîr vekim. Îna gotî umrê wî çend e? Gotî wela du sê hey vekin. Îna Umerî gotê wey hekî gotî yanî nexweşî bo te bêt anko gotî yanî ev ev biçîkê hendê tu şîr vekey gotî lezê neke şîr veneke. Îna Umerî dibêjtin piştî hengê nivêja spêdê kir wextê nivêja spêdê kirî bêjîtin wellahî wextê Quran xandî wextê Fatîhe xandî wextê dest bi nivêjê kir nivêja spêdê dibêjî mirov tê nedigehişt hendî dikire girî yanî et nivêjê da dibêjtin bes dikire girî bêjî wextê nivêj xilas kirî gotê gotî weyl û nexweşî û ezab û rûreşî û şermizarî bo Umerî bît eve Umere dibêjte xwe yanî wextê nivêj xilas kirî û xelk kom vekirî ev axiftina gote xwe yanî gotî bo çi we got gotî çunkî gotî tu bêjî min çend biçîket bi Sirmana kuşt bin. Bo kuştîne Umerî. Aha ji ber vê axiftina jinkê gotî çunkî ez dê şîr vekem da ku Umer erzaqî bo bidanîtin. Îna Umerî gazî kire yanî êkî gotî here gazî ke nav xelkî de û bêje lezê neken biçîkêt xwe zîka li şîr ve veneken her biçîkek bû yanî ji dayik bû ez dê mihalê kem yanî erzaqê wî dê erzaq bila hebîtin û erzaqî bo danin û biçîkêt xwe zîka li şîr venekin. Belê bînerêt rêzdar li vêrê Umerî nivîsî yanî bo hemî emîrêt xwe li hemî welatan nivîsî gotiye her biçîkek ji dayik bû erzaqê wî bidenê. Eve yanî sehkene rehma Umerî û sehkene dilovaniya Umerî çend yê yê dilovan e û çend yê dilnerm e û çend dilê wî yanî biçîket bi surmana ve ye û çawa şevê digeriyêtin nahêlîtin yanî xelkek diziyê biketin yanî rehma wî û dilpêvebûna wî bi tacir e, ne ku kesek nexweşiyê bigehînî tewan e, ev e hemî dê bo me diyar bîtin ji mewaqifêt Umerî Xwedê Teala jê razî bîtin. Ebî Uthman Xwedê Teala jê razî dibî dibêjîtin yanî ev e her derbarey rehma Umerî. Dibêjîtin rojekê ji rojan Umerî teb'en zelamek kiribû emîr li ser Benî Esediyan. Dibêjîtin ev zelame wextê tête def Umerî îna li def Umerî bû gotî hendek biçîk hatine def Umerî. Gotî wextî hendek biçîkê twî bûn hatine def gotî Umerî maçî kirin. Îna ew zelamê Esedî ew ê ku yanî emîrê Esediya bû îna gotî ey emîrul mumînîn tu biçîka maçî dikey? Gotî wellahî min çend biçîkêt heyn, min heta niha heta noke gotî min xwe êk ji wana maçî nekiriye, tu çawa biçîka maçî dikey? Îna Umerî gotê, gotî fe ente wellahî bi ewladin nasi eqellu rehme. Gotî wellahî eger tu rehmê biçîkêt xwe nebey, eger tu biçîkêt xwe maçî nekey, pa tu çawa rehmê biçîkêt xelkî dibey? Îna Umerî gotî la te'mel lî emelen ebeda. Gotî ji noke pê ve tu şolekî bo min nakey. Îna ekser emîratiyê îna xarê. Yanî ew bêjin wekî muhafizakî bû li ser Benî Esediye îna xar gotî were madem tu biçîkêt xwe maçî nekey çawa dê rehmê biçîkêt xelkî bey. Yanî gotî guneha min çi ye ve Umer yê dibêjtin. Dibêjtin guneha min çi ye Xwedê Teala rehm yê dilê te îna der yanî heker gotî we innema yerhamullahu min ibadihi ruhema Xwedê Teala dê rehmê bi wan mirova betin ewê ku bi rehm bin digel xelkî de. Piştî engê gotî vî kita ev kitabê destî dabû ku dakete emîr îna dirand û gotê ewê ku rehmê biçîkêt xwe nebetin bi re'iyeta xwe jî nabetin û digel xelkê xwe jî yê baş nabîtin. Belê bînerêt rêzdar ev e mewaqifêt Umerî ne û mewaqifêt wî ê bi dimahîk nayên ji mewaqifêt ciwan çi ji rehma wî bîtin çi ji dilovaniya wî bîtin çi ji yanî zuhd û teqwaya wî û xwe bi kêmzanîna wî bîtin çi ji hendê bîtin ku çawa yanî bi xwe ku Emîrulmumînîn e bi xwe di şarî digerîyetin, di bajêrî digerîyetin, şevê nanivîtin, da bi surman bi xêr û xweşî, yanî heyateka xweş, heyateka hade, jiyaneka hade bêtirs bijîn. Di xeleka bêt de me mewaqifê dî dê gelek hebin digel Umerî, heta wî demî bimînin xêr û xweşiyê de, Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.